Kurdên ezîz, her roj ev roja dîrokî, roja serbestî û azadiya perçeyeke Kurdistanê nêzîk dibe û hêviya gelê Kurd wekî neteweyeke serbixwe hêj mezintir dibe. Li Başûrê Kurdistanê bi gorî Komîsyona Bilind ya Serbixwe ya Hilbijartin û Rapirsiyan ya Herêma Kurdistanê roja sêşemê hefteya bihurî ji 5 Îlonê propagandaya ji bo referenduma serxwebûnê fermî dest pê bûye û heta 22 Îlona 2017 18 rojan berdewam bike. Ji îro û pê ve dê partî û aliyên siyasî û herwiha hemwelatî bikarin ji bo giştpirsî propagandayan bikin. Herwiha Encûmena Bilind ya Referendumê biryar da ku roja pênçşemê 14 Îlonê Parlamentoya Kurdistanê bê çalakkirin û civîna asayî ya xwe dest pê bike. 25 Îlonê dê li Başûrê Kurdistanê de gelê Kurdistanê biryar çarenivîsa xwe bide û dengê xwe bigihîne cîhanê. Heta niha ne partî û rêxistinan ji bo çavdêrîkirina proseyê navên xwe tomar kirin. Lê heta niha jî çend partiyên mezin yên Herêma Kurdistanê navê xwe tomar nekirine. Komîsyona Hilbijartin û Rapirsiyan ya Kurdistanê jî diyar kir ku aliyên navê xwe tomar nekirine hem nikarin beşdarî proseyê propagandayê bikin û hem jî mafê wan nîne giştpirsiyê de çavdêriyê bikin. Li gorî amerên Komîsyona Bilind ya Serbixwe ya Hilbijartinan nêzîkî 5 milyon û 500 hezar kes xwedan mafê dengdanî ne. Ji bo dengdanê jî seranserî Başûrê Kurdistanê 46,000 sindoq hatine amadekirin. Hejmareke kampanyên taybet jî bi wêyeke xweş li kolan û çadayên bajarê Hewlêrê afîş, wêne û dirûşman dadileqînin. Di bajarên Herêma Kurdistanê di roja yekemîn proseyê propagandaya giştpirsiya serxwebûnê bi Serokatiya Partiya Demokrata Kurdistanê çend aheng û çalakiyên cuda hatin sazkirin. Herwiha komên ciwanan jî çalakiyên hunerî piştgirî didin. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî hefteya bihurî pelkefta 56yemîn salvegera destpêkirina Şoreşa Îlonê bi serokatiya Rêberê Nemir Mela Mistefa Barzanî peyamek weşand. Peyama xwe de dibêje ku îsal salvegera Şoreşa Îlonê demekê de ye ku tenê du heftê mane heta ku gelê me biryara xwe ya ji bo serbestî û azadiyê bi hemû cîhanê rabigihîne û mizgîniyê bide hemû şoreş û şehîd û qurbaniyên Kurdistanê û di 25 Îlonê de dîrokekî nû tomar dike. Çalakiyên Kurdên cîhanê yên ji bo piştgirîdana giştpirsiya serxwebûna Kurdistanê berdewam in. Kurdên gelek dewletên Ewropayê, bajarên Rûsya, Asya Navîn, Kafkasê, Kurdên her çar perçeyên Kurdistanê kombûn, konsert, xwepêşandanên piştgiriya referenduma serxwebûna Kurdistanê li dar dixin, bang li hemû gelên cîhanê dikin ku ji bo alîkariya wê biryara dîrokî piştgiriya gelên Kurdistanê bikin û destekê bidin referendumê. Divê ji bo armancên girîng û ferz em hemû berjewendiyên xwe yên partî îdeolojîk biterikînin. Divê em berî her tiştî hev baş fehm bikin û neyartiyê li hev nekin. Divê di van rojên dîrokî de îradeya demokratîk û mirovane ya gelê Kurdistanê binpê nekin, şer rojê bêtir hev hez bikin. Divê pozbilindî, zikreşî, hevsûdî û gefan ji xwe, rewşenbîrê xwe, dost û hevalên neteweyê Kurd û Kurdistanî re neyê kirin, careke jî em xwe û hev nehişînin. Ji îro û pê de her Kurdekî dilsoz û welatparwar ji bo doza xwe û ji bo azadbûna perçeyê Kurdistanê divê qebata xwe nehêvşîne û pêztir be. Radyoya Rê Teze bernameyê xwe ya taybet ve piştgiriya gelên Başûrê Kurdistanê dike ji bo bi serfirazî encamdana giştpirsiya serxwebûnê. Guhdarên ezîz îro di bernameyê xwe de em ê bilît hevpeyvîn digel çend kesên berçav Kurdên ji dewletên cîhanê ye başqe başqe hest û helwestên wan ya derbarê giştpirsiya serxwebûna Kurdistanê de yên ku bi stûdyoya me re wê li ser xeta telefonê bin em ê raberî we bikin. Em ê bes deh pirsan bidin mêvanê bilît hevpeyvînê. Fermo, ser xeta telefonê rojnamevan û nivîskara hêja xanima Evîn Çîçek ji bajarê Fribourg ya Swîsrê. Dema te bi xêr Evîn xanim. Xêr û silamet. Heta referenduma serxwebûna Kurdistanê du heftê maye, gelo hest û helwesta we ya derbarê vê bûyarê de çi ye? Û ez dibêm ez gelek kêfxweş im, pir pir şa dibim, ez bi salanê hêviya vê ro bûm û beriya ketine ser teneşirê ez ê vê ro bîbînim û şahî ye bo min. Çalakiyên Kurdên cîhanê yên ji bo piştgirîdana giştpirsiya serxwebûna Kurdistanê berdewam in. Çi gotinê we hene derbarê van çalakiyên piştgirî û çi qas girîng e ev yek di vê pêvajoyê de? Di nêrîna we dibe Kurd çi bikin bo ku cîhan zêdetir Kurdan nas bikin û piştevaniya wê zêdetir bibe? Çalakiyên Kurdan nav dinê de ew gelek min kêfxweş dikin. Ez yekitiya netewa Kurd dibînim. Kurd bilav bûne, hatine bilav. Belavkirin li Kurdên Sovyeta berê bigire hetekê van salên dawî mecbûr çûne Awistralyayê çûne Yekîtiya Dewletên Amerîka û yên Ewropa tev de dil ramana wan yek e zêdetir yanî em ez kan bêjim sedan 80 nû ev milet wî alî de serxwebûna Kurdistanê dixwazin û hevrane yek nekan herin xwepêşandanan jî malên xwe dane bi histêran û bi kêfxweşiyê û temaşeyê dikin. Dema referenduma serxwebûnê ya Başûrê Kurdistanê nêzîk dibe û hê jî nakokiyên navxweyî nehatine çareserkirin, pirsgirêkên di navbera aliyên siyasî kêm nabin Nermîn xanim, mixabin roj bi roj zêdetir dibin. Di vê derbarê de gotinên we çi ne, hûn çi dixwazin bêjin serokên partiyên Kurdan yên Kurdistanê re? Niha ev pirsgirêk tenê nav me de tune, tenê nav me de nîne û hemû netew yên ku halê me de bûn nav wan de jî problem pirsgirêk hebûn. Ama yê xerxwaz, yê serxwebûnxwaz û serketin bi aqilî, bi dîplomasî û anaxtara welatê xwe girtin dest xwe û miletê xwe îdare kirin wan re bûn rêvebir. Yê me jî normal e û navbera Osmaniyên Îranê de em bila bûn paşê 100 sal e û em bûne pênc perçe û her perçeyê Kurd çanda dagirkeran perwerde dînê gir bûne gelek Kurdên me yekî ser navê sosyalîzmê komünîzmê xeber didin yekî ser navê îslamê xeber didin mêjoyê wan hatiye şuştun li hestên netewperestiyê dûr ketine van kes bin kontrola dagirkeran dane bin kontrola îzman dane û Kurdbûn barkî pir mezin e welatparêzî welatparwerî bark pir mezin e fedekariyê dixwazî cemfedetiyê dixwazî her kes nikarî vî barî bigirî ser pişta xwe bo ku li vî barê dûr bikevin dema Saddam û Îranê û Tirkan bombe ser Kurdan dibarandin dermanên kimyawî dewtin ew welatên sosyalîst denge wan derneketin kes piştgiriya me nekir. Dema Müslümanan Kurd kuştin malê Kurdan vêran kirin welatên Müslümanan dengê kesî derneketin. Ne ümet ne jî sosyalîzm komünîzm me xêr lê nediye weke netew. Ez bi xwe dîtira min dîtine ya sosyalîzm komünîzmê ama ez sosyalîstê komünîstê welatê xwe me ne yê dagirkeran. Pêwîst e meriv bi vî alî bifikrî. Eger piştî giştpirsiyê Kurdistana Iraqê biryar bide bibe herêmeke serbixwe, herêm û ciyan amade ye dewleta Kurdistanê nas bike û bi fikra we ev proses wê çawa berdewam be? Niha li îro sedsala borî jî were bû îro jî wele dema welatên xurt alî aboriyê de bi pêş ve çûne yê emperyalîst kapîtalîst bixwazin welat ava dibin. Mesela Arab her yek aşîret bû Îngilîzan aşîrên Ereban kirin xwedî dewlet wer pêwîstin bo berjewendiyên xwe bo karên xwe yê wê demê. Navê vê demê jî were kîjan welatên pêşve çûyî alî aboriyê de alî teknolojiyê de ew piştgiriya me dikin problem me re nabînî me mesela Kosova li orteyê Kosova Amerîka xwest welatê Arnavutan Albanezan çêbî wan re tixûb çêkirin ew îmkan da wan ku Arnavut kirin xwedî dewlet navê dewletê bû Kosova. Bo berjewendiya Amerîka li Balkanan pêwîst bû niha Kurdistanek serbixwe jî bo Amerîka û hin welatên din pêwîst bibî ew ê piştgiriya me bikin ew ê alîkariya me bikin bê problem em ê bigihîşin serxwebûnê. Kurd vî tiştî gelek baş bibînin bê piştgirî tişt bi ser ve naçin. Çiqas em cezûr bin çiqas em fedekar bin îro dinê dewletên pêşveçûyî îdare dikin pêwîst em wan re dost bin bizanin bidinê bigirinê. Bawerî we Kurdê bikaribin bi serketin van hemû astengan li ser ya xwe hilînin û pêşbîniyên wan bo îsal piştî referenduma serxwebûna Herêma Kurdistanê çawa in? Ew ê niha mesela çend kes der dora min heye hevalê min yên nasê min min çend kesan re xeber dane ya çûne li Kurdistanê ya li Başûrûn ya rê dane terin. Dilê me yek e nav mileta problem tune nav gundiyan de karkeran de yê sinifa nîvî de problem tune. Nav mileta problem tune hemî sinifên Kurdan serxwebûna vî welatî dixwazin problem partiyên Kurdan in rêvebirin partiyên Kurdan nav mileta probleman derdixînin milet dixapînin mileta hevdu dûr dikin serê milet tevlihev dikin em ê ser bikevin ez xwe bawer im ez netewa Kurd bawer im îro ez netewa Kurd bawer im em hemî Kurdistanek serbixwe dixwazin. Em hemî xizmetkarê vî miletî vî welatê dest me de çi be em ê bikin. Tenê bila hin kesên ku ber vî miletî dibin çeper em bikan wan bigirin daynî keviyê problem namînî. Bi nêrîna we referendum vê çawa bê encamdan? Encamdan ew ê pozîtîf bî. Kesên ku ez xeber didim çutan ez taqîb dikim yanê li Ewropa ez li Ewropa me li Kurdistanê ninim û Ewropa moral pir bilind e. Milet pir şa ye, nav kêfxweşiyê de ne. Gelo nêta we heye dema referendûmê serdana Kurdistanê bikin an jî dema îlankirina serxwebûna Kurdistanê de? Ez xwe amade dikim vê pazarek werî duşemeke were ez herim Kurdistanê û 24 sal min ez welat dûr im min nekanî ez herim bo hin tengasîn hin problemên taybetî hebûn û na ez xwe amade dikim ez herim milet ra yek miletê xwe re yek bikevim govanda azadiyê. Û çi gotinê we hene ku hûn bixwazin bêjin xelkên Başûrê Kurdistanê ewa pirsa min e dawî ye Evîn Xanim. Kêm netew olên cuda li Kurdistanê hene ew kesên ke Li kêm netewan in û olên cuda ne, ew dikarin xwe bînîn ziman, nasnameyê xwe venaşêrînin. Mecbûr nînin tirsa wan tune ke devê xwe bigirin. Ev gelek çandkî pir xweş e ku li welatê min rûniştiye û alê din ve tiştên mesela çandên negatîf jî li welat mevcut in. Pêwîst e em li wan çandên negatîf dûr bikevin. Bo dû serxwebûnayê de, dû referandumê de pêwîst e rêvebirên zanayên vî welatê vî miletê rûnin programan ava bikin yanî dîtina me ew e li Kurdistanê wekî Îsviçre pêwîst e kanton werin amadekirin, referandum herdem werin çêkirin milet herdem dîtina xwe bêjî dema rêvebiran xwestin biryarkê bigirin guhertinkê çêkin. Dema milet bi tev biryaran bû ew ê wan biryaran biparêzî çi pêwîst e em vê çanda Kurdistanê de ava bikin. Gelek spas mala te ava. Serkeftin û serfirazî. Helbestvan, rojnamevan, xebatkarê rojnameya Êriya Teze Mirazê Cemal ji bajarê Êrîvanê ya Ermenîstanê ser xeta telefûnê ye. Dema te bi xêr kek Miraz. Ser çava, ser sera, xanim Bêla. Heta referenduma serxwebûna Kurdistanê di heftê maye. Gelo hest û helbesta we ya derbarê wê bûyarê de çi ye? Erê wele eva ya pêşin mizgîneke xêr e em dibêhên wek hemû kurdê cihanê em jî çavne şabûneke mezin ketiye aha dilê me. Bi rastî em bê sebir benda wê rojê ne. Helwesta min derbarê vê bûyarê de ev e ku ez zanim ev nava dîroka gelê kurd de bûyareke dîrokî ye. Bûyar ya ku gelê kurd bi sedan sala benda wê rojê ye. Vê rojê vê diyar be pêşeroja gelê me. Em ê jî vî bizanbin ka gelê me yê bo serxwebûna welatê xwe yekdem be yan ne na. Çalakiyên Kurdên cîhanê yên ji bo piştgirîdana giştpirsiya serxwebûna Kurdistanê berdewam in. Çi gotinê we hene derbarê van çalakiyên piştgirî û çi qas girîng e ev yek di vê pêvajoyê de û bi nêrîna we divê Kurd çi bikin bo ku cîhan zêdetir Kurdan nas bikin û piştevaniya wê zêdetir bibe? Belê, Kurdên cîhanê gotî her warî de moralî piştgiriya referendûma serxwebûna Kurdistana Başûr bikin. Serxwebûna Kurdistanê ev wisa jî nasnema hemû Kurdên cîhanê ye. Ev nasnema me ye. Wekî neteweke bê dewlet be, hejmara wan çiqas jî zaf be xanim bêla. Tu kes vê netewê nas nake, ne jî merov hesab dikin. Ev çalakiyên gelê Kurd li Kurdistanê û sînorê wê der pêk tîne, pêwîstiya wê gelek heye. Gelê Kurd gerekî wan çalakiyan di her dera diha xurt bikin. Ku cîhan diha nêzîk wa gelê Kurd nas dike. Ku cîhan ji gelê Kurd bawar ke wakî gelê Kurd layiqî dewleta serbixwe ye. Gerekê bê van çalakiya her hunermendekî Kurd, rewşenbîr be, cotar be, karker be, ewana gere pirsa serxwebûnê de bibin yek. Dema referenduma serxwebûnê ya Başûrê Kurdistanê nêzîk dibe û hê jî nakokiyên navxweyî nehatine çareserkirin, pirsgirêkên di navbera aliyên siyasî kêm nabin kek miraz. Mixabin roj bi roj zêdetir dibin. Di vê derbarê de gotinên we çi ne û çi dixwazin bêjin serokên partiyên Kurdan yên Kurdistanê re? Di vê mijarê de ez dibêjim ev partî û rêxistanên Kurd yê Kurdistana Başûr ku roja îro bo serxwebûna welat de welatê me nakokiya navbera hev de çêdikin û dijî referendûma serxwebûnê ewana îsbat dikin ku ketine şopa xayîntiyê. Hevsarê wana destê dewletên cînare deyar dane. Gelê Kurd tu cara lêbûrînê wê nede wan. Banga min serokên wan partî û rêxistinan heye gelek baş dibe evana nîvê rê de vegerin. Bira bên rûmeta xwe û xwedî derkevin. Eger piştî giştpirsiyê Kurdistana Îraqê biryar bide bibe herêmeke serbixwe, herêm û cîhan amedeyê dewleta Kurdistanê nas bike û bi fikra we vê ev proseyê çawa berdewam be kek Miraz? Belê ne ku herêmeke serbixwe wê bibe dewleteke serbixwe ez wa zanim. Ev ê giştpirsiyê wê hemû welatê nebin ku serxwebûna Kurdistanê nas bi taybetî Tirkiye, Îran, Sûriya û ne welatên Ereba. Ev prosesa hêdî hêdî wê pêş de here. Ji wan direng ew ê jî mecbûr bin serxwebûna Kurdistanê nas bikin. Ji bo wê yekê ekonomiya wan a ekonomiya Kurdistanê ve girêdaye, bi taybetî di warê deranîna neftê û gazê de. Rola Serok Mesûd Barzanî di amadekirin û ragihandina serxwebûna Kurdistanê de hûn çawa dinirxînin? Ez vê yekê zanim Serok Barzanî ev dayîna Xwedê ye ku serokek îsa dane Kurda de. Bona ragihandina serxwebûna Kurdistanê rola Serok Barzanî gelek giring e. Demeke dirêj Serok Barzanî ji bo wê mijarê gelek rasasin çêkirine, tevî serokên dewleta payebilind û nava dîplomasiyayê de gihîştiye gelek destanîna. Gelek dewlet û evên dewletê cîhanê qedrê Barzanî zanin ji bo serkeftin û destanînên mezin şer bi taybetî şerê hemberî DAIŞ'ê de. Di çarçoveyê amadekarî û kampanya berî referendumê hûn çi tiştên negatîf û pozîtîf dibînin? Ez tiştê negatîf mesela çi be? Kurdên îro ne yê berê ne. Gelê Kurd îroyî qencî û xirabiya xwe baş zane. Bi tifaq û yektiya xwe ya netewî ew ê hemû astengiya pêşiya xwe hilîne. Ez bawer im piştî derbaskirina referendumê Pêşbiniya wî ye îsalin wê baş be, ez azam. Nêrîna we referendum wê çawa bê encamdan kek biraz? Nêrîna min gele ha ça di wê humanîstî yan meriv hizî ye ez zanim wê kurdê serkeve. Tiştê negatîv ew in ku Partiya Goran û hinek kom û komlikên bi navê kurdî yê kurdî ye mîna wan a dizî an eşkere propaganda xirab nava netewa kurd de dibin û bi vê yekê Bawerbûna hinek ba hindewa referendûma serxwebûnê di Kurdistanê de dişkênin. Kîjan meriv dikare bêje xayîntiya eşkere ye. Kek Miraz, çi gotinê we hene ku hûn bixwazin bêjin xelkên Başûrê Kurdistanê, eva pirsa min e ya dawiyê ye. Erê wele gotinê me ve wagî bira ebên gelê Kurd yê Kurdistana Başûr hemû tişt dest wan e. Em dûr in, mafê me nîne em dengdayînê bidin. Lê îro her dest wan e. Gerek e ewana hemû hêzê xwe têkine yek. Bi eşq, şax ber bi referendûmê herin. Ber bi referendûmê, sindûkê referendûmê herin û bi hev re, bi tifaq, bi yektî her bêjin erê, erê, em ê jî wana silav kin dûr ve. Gelek spas. Paş wî silavê rêzê min jî ne ez razîbûna xwe didim hemû xebatkarên Radyoya Kurdî ya Riya Teze ya Rûsyayê. Hûn jî her dem serkevtî bin. Helbestvan, nivîskarekî kurdayê bi nav û deng ji bajarê Yêsîntokê yê Rûsyê Doktor Tosinê Reşîd. Heta referenduma serxwebûna Kurdistanê du heftê maye. Gelo hest û helbesta we ya derbarê vê bûyarê de çi ye? Ew rojeke dîrokî ye. Gelê Kurd bi sedsalan benda wê rojê bûye. Ez dil û can piştgiriya referendumê dikim. Spas. Çalakiyên Kurdên cîhanê yên ji bo piştgirîdana giştpirsiya serxwebûna Kurdistanê berdewan in. Çi gotinê we hene derbarê van çalakiyên piştgiriyê û çi qas girîng e ev yek di vê pêvajoyê de û bi nêrîna we divê Kurd çi bikin bo ku cîhan zêdetir Kurdan nas bikin û piştewaniya wê zêdetir bibe? Ew çalakî nîşana wê yekê ne wekî piraniya gelên Kurd heke ne sereser gelê Kurdistanê jî piştgirtiya referendûmê dikin û dixwazin gişt roja 25 Îlonê bêjin erê. Dem hatiye wekî dewleta Kurda bê avakirin. Ev daxwaza dilê seranser gelê Kurd e. Dema referendûma serxwebûnê ya Başûrê Kurdistanê nêzîk dibe û hê jî nakokiyên navxweyî nehatine çareserkirin. Pirsgirêkên navbera aliyên siyasî kêm nabin, mixabin roj bi roj zêdetir dibin. Di vê derbarê de gotinê we çi ne? Hûn çi dixwazin bêjin serokên partiyên Kurdan yên Kurdistanê re? Belê hêzên dijî referendûmê hene, Goran, Komala Îslamî, ew Roleke mezin nalîzin. Xelkê Silêmaniyê êdî cihê wan nîşanê wan kir. Neçûne festîvalan. Wana çiqas demeke dirêj xwe amade kiribû ser wê festîvalê lê xelk neçû. Ev nîşana wê yekê ye gelê Kurdistan ew nêt û meremê wan qebûl nakin. Paşê ew hêz li serê xwe nînin. Ew navtêdana dewletê herêmê dijî derdikevin. Ew navtêdan jî nikare pêşiya Kurdan bigire. Eger piştî giştpirsî Kurdistana Iraqê biryar bide bibe herêmeke yan dewleteke serbixwe, herêm û cîhan amedeyê dewleta Kurdistanê nas bike û fikra ve ev proseyê wê çawa berdewam be, Kek Tosin? Ev proseyê wê hinekî dirêj bikişîne zanî ji ber ku gelek problem hene hikûmata navendê re û pirsê deverên ji sînorê Kurdistanê derin wekî îro pêşmerge aza kirine, pirsê aborî ne, pirsê siyasî ne. Bi baweriya me Pirsgirêk wê dirêj bikişine lê Kurdistanê bigije ser daxwina xwe. Rola Serok Barzanî di amadekirin û ragihandina serxwebûna Kurdistanê de hûn çawa dinirxînin? Yanî Serok Barzanî ew mirazê dilê wî bû. Dewleteke Kurda, dewleteke serbixwe bê avakirinê. Ew jî ji zaroktiyê de ketibû nav şorişê û temamiya jiyana xwe pêşkêşî wê pirsê kiribû. Îro ew bi serbilindî gihîşte armanca xwe, wê referandûmê bike û dewleta Kurda ava ke û mirazê Kurda yê sersalan bigihîne cih. Bi baweriya we Kurdê bikaribe bi serkeftî van hemû astengan ji ser ya xwe hilînin û pêşbîniyên we bo îsal piştî referendûma serxwebûnê Herêma Kurdistanê çawa din? Ez bawer nakim îsal Kurdistan bigihîje serxwebûnê, gotûbêjên Bexdayê re wê dirêj bikişînin. Gelek pirsên aloz hene ji bo çareserkirina wan pirsan navçîka dewletê wek Amerîka, Rûsya jî pêwîst e. Lê zû dereng Kurdistanê bigihîje serxwebûna xwe bi heger îsal na salkerdinê. Çarçoweya amadekarî û kampanya berî referendûmê hûn çi tiştên negatîf û pozîtîf dibînin? Helbet seranser dinyayê de miletê Kurd rabû û devera Kurdistanê festîvalê mezin bûn. Eva eva nîşaneke piştgirtinê ye. Ev nîşaneke wekî ne tenê Kurdê Başûr lê seranser gelê Kurd piştgirtina referendûmê dike. Gelek dostê gelê Kurd hene ew di piştgirtina referendûm dikin. Lê alîkî mayîn we jî ew festîvalê mezin varim ya min ne pêwîst bûn. Taybet li Kurdistanê ji ber ku rewşa Kurdistanê aborî niha ji axa jî ne baş e. Mamosta, gelo nêta we heye dema referendûmê serdana Kurdistanê bikin an jî dema îlankirina serxwebûna Kurdistanê de? Dema îlankirina serxwebûna Kurdistanê heye em nizanin lê roja referendûmê 25 Îlonê ez ê hevse li Hewlêra paytext bim. Oxira we xêr be gelek spas û çi gotinê we hene ku hûn dixwazin bêjin xelkên Başûrê Kurdistanê wê dema dîrokî de? Xelkê Başûra Kurdistanê emsal, emsala Barzaniya komkujiya Şengalê wênankirina gund û bajara karibe ser linga bimîne. Îro dewleta xwe ava dikin bila pîroz be. Parlamentarê Gurcistanê Hiqûqvan Îskoyê Dasenî ji bajarê Tbîlîsî ya Gurcistanê ser xeta telefonê ye. Dema te bi xêr kek Îsko. Xêr ser te. Heta referendûma serxwebûna Kurdistanê du heftê maye, gelo hest û helbesta we ya derbarê vê bûyarê de çi ye? Gelek ez razîbûnê dixwazim bêjim bona vê pirsê. Ew çiqa wade ye. Hê dîsa kal bavê me hîviya vê rojê bûn. Em niha hîviya wê rojê ne. Bira xêr xaşî silametî referendûm derbas be û biharbûna me heye çi em ê eseyî bigihîjne nêta xwe, nêta kal û bava û bira xêr xaşî û bextewariyê Kurdistan çêbe. Çalakiyên Kurdên cîhanê yên ji bo piştgirîdana Giştpirsiya Serxwebûna Kurdistanê berdewam in. Çi gotinê we hene derbarê van çalakiyên piştgiriyê? Çi qas girîng e ev yek di vê pêvajoyê de û bi nêrîna we divê Kurd çi bikin bo ku cîhan zêdetir Kurdan nas bikin û piştewaniya wan zêdetir bibe? Xweş wê gilî hene çi Kurdê me yî timamiya kî derê jî hene kî derê jî dijîn niha gumana wan aliyê Kurdistanê ye Rojhilatê ye belkî zûtirekî asayî çêbe û em gişk hazir in bona wê yekê, çi ku em dikarin bona wê yekê bikin. Em ê aliyê xwe de helbet bimbarekiyê bidine dewleta Kurdistanê û em ê xwe xwe jî hê dîsa maye çend roj heta referendûmê em wana re timê diaxivin, xeber didin. Çi lazim e em ê bona wê yekê alî xwe de jî bikin. Dema referendûma serxwebûnê ya Başûrê Kurdistanê nêzîk dibe û hê jî nakokî navxweyî nehatine çareserkirin, pirsgirêkên di navbera aliyên siyasî kêm nabin, mixabin roj bi roj zêdetir dibe. Di vê derbarê de gotinê we çi ne Kek Îsko? Hûn çi dixwazin bêjin serokên partî Kurdan yan Kurdistanê re? Ya pêşiyê ez dixwazim bêjime dewleta Barzanî. Ez zaf zaf hindava xwe de razî me bona wê yekê çûhana Kurdistan anî gihînde roja îroyî. Lê kê ku opozîsyîne îro gerek gişkî bîra bikin. Şer, daw, çi ku dilê wan de heye gerek gişkî niha ji dilê xwe dexin heta nêt merema me ye lape mezin. Bê sêrî belkî temamiya Kurdistanê bisekine û dengê xwe bide Kurdistana azad. Eger piştî giştpirsiyê Kurdistana Iraqê biryar bide bibe herêmeke dewleteke serbixwe, herêm û cihan amade ye dewleta Kurdistanê nas bike û bi fikra te ev proses wê çawa berdewam be? Ez bawer dikim wê aseyî dî dengê xwe din çimkî hemû dewleta pozîtsiya xwe got Kurdistan rastî gere hebe û gere çêbe û paşê jî îdî em zanin dewleta Îraqê niha rastî ber wê yekê sekiniye û ew gişk jî xwe xwe jî îdî hazir in bona wê yekê çê belkî dewleta Kurdistanê başqe çêbe. Ez bawer dikim eva wê edleyê bîne ça dewleta Îraqê re. Û esa jî helbet miletê me re. Gelo nêta we heye dema referendûmê serdana Kurdistanê bikin an jî dema îlankirina serxwebûna Kurdistanê de kek Îsko? Asey helbet hergî va. Weadê me hebe em ê asayî herin, eger ne em ê bimbarekiyê bidin û wê guhê me ser wê prosesê be. Çi gotinê te yê dawî hene çawa Kurdekî welatparêz, çawa parlamentarê Kurdistanê, çawa baylozê bi rûmet yê Moldovayê, tu çi dixwazî bêjî xelqên Başûrê Kurdistanê de di vê roja nav û nîşan de? Dixwazim bêjim çi eva rastî rojeke qet baş e îstoriya miletê me de. Em giş pirça min got êdî heta kal bavê me jî hîviya vê rojê bûn û em vê demê dijîn kengê jî mecala me heye û em ê aseyê wê ya bibînin. Ez wana re gişka re dixwazim xweşiyê û ez dixwazim wana re bêjim bira gişk tevayî bin, gişk yek bin belkî Kurdistan navê dewleta me bilind dibe, dewleta me bibe regionê de ya yeke lata ser xwe. Ez dixwazim bêjim çi îro mecala we heye û nê bêjin erê xazî ez bûma û mecala min jî hebûya ku min bigota erê kêleka we bisekiniya min gelî bira. Helbestvanê Kurd ji bajarê Stenbolê ya Tirkiyê Birêz Yücel Aslan. Bela hêja, ez kelecan û bêsebir benda wê rojê me. Hêvîdar im ew rojayê gorî dilê me yê encam bide. Festîval û cîvanên ji bo giştpirsiyê gelek baş in. Kurd kîjan welatî derê dibin bila bibin têkiliyên xwe yê siyasetê xurttir bikin, siyasetmedarên cîhanê ve heke yekitiya xwe bikin yê xurttir ba yê baştir ba. Dema referenduma serxwebûnê ya Başûrê Kurdistanê nêzîk dibe û hê jî nakokiyên navxweyî nehatine çareserkirin. Pirsgirêkên di navbera aliyên siyasî kêm nabin û mixabin roj bi roj zêdetir dibin. Di vê derbarê de gotinê we çi ne û çi dixwazin bêjin serokên partiyên Kurdan yên Kurdistanê re? Divê hemû serok, rêber, partiyên siyasî, sazî û dezgeh dest nakokiyên navbera xwe bikişînin, îro li dora Kurdistanê çît bigirin û tifaqa xwe şên bikin. Îro roja tifaqê ye ji bo yekitiyê, ji bo referandûmê karê xwe bikin. Eger piştî giştpirsiyê Kurdistana Iraqê biryar bide bibe herêmeke serbixwe, herêm û ciyan amade ye dewleta Kurdistanê nas bike. Kek Yücel, fikra we ev proseyê vê çawa berdewam be? Helbet serxwebûna Kurdistanê hêsan nîne. Eva gelek dijwar e, wek hemû kesî em jî dizanin. Lê ewqas dijwar jî nîne. Di dîroka cîhanê de mînak pir in. Heger tu hazir bî, herem hazir be, Kurdistan hazir be, dunya jî hazir e. Ez bawer im yê nas bikin rast e. Kes birçîbûnên nemiriye. Heke sînor werine girtinê jî dîsa em li ser bikevin. Rola Serok Barzanî di amadekirin û ragihandina serxwebûna Kurdistanê de hûn çawa dinirxînin? Bela hêja, Serok Barzanî qirara xwe wextê de da û li ser qirara xwe jî hingê şûnva gav neavêt. Ev jî nîşanên lîderiyê ne Barzanî re hene. Ez cî de diwînim gelek baş e û destê xwe ev dixim. Baweriya min Kurdî serkevin ji ber ku êdî dinyayê mêrxas û jinxasên Kurdan nas kirine. Stratejî û siyaseta dinyayê ya Rojhilata Navîne îroyîn jî rê li ber serkeftinên Kurdan vedikin. Ez bawer im Kurdên serkevin. Kek Yücel çerçoveya medekarî û kampanya berî referendumê hûn çi tiştê negatîv û pozîtîv dibînin? Ez gelekî baş dibînim. Her devera dinyayê de Kurd rabûne ser xwe, her kesîkî ala xwe daye destê xwe, peyayê qadên cîhanê bûne. Ez vêya jî gelekî baş dibînim, pozîtîv dibînim. Tu jî dizanî Tirkiyeyê de rewşeke awarte heye, wek ya berî nîne, zext zor ser Kurdên Tirkiyeyê pir e. Wek gorî dilê me nebe jî lê dîsa jî herêmî meriv dikare bibêje gelek baş derbas dibe. Ji ber hemû astengiya dîsa jî baş e. Gelo nêta we heye dema referendumê serdana Kurdistanê bikin an jî dema îlankirina serxwebûna Kurdistanê de? Belê, derfetên min rê nadin ez beşdarî giştpirsiyê bibim. Lê dema îlankirina serxwebûna Kurdistanê de ez êdî derfet û mecala nanêrim. Ez ê bi çavên serê xwe îlankirina Kurdistanê bibînim. Bela hêja. Çi gotinê we hene ku dixwazin bêjin xelkên Başûrê Kurdistanê eva pirsa min heye dawî ye. Hêvî û daxwazê min ji bo Başûriyan ev e. Bila hemû kes herin ser sindoqan, koletiyê re bibêjine na, serxewbûnê re bibêjine erê, dilê me bi dilê wan re ye, destê me jî bi destê wan re ye. Bila farisa, ereba û ecema netirsin, tirka netirsin, sînor werne girtinê jî xem nîne, kes birçî re nemiriye, wina gotina min e gava dinê. Bila here ser sindoqa, her kes dengê xwe bide û koletiyê re bibêjine na, serxwebûna Kurdistanê re bibêjine erê. Radyoguhdarên delal, helbet jî ragiyandina referenduma bo serxwebûnê ku 25 Îlonê de li Başûrê Kurdistanê dê pêk were, ev mafê gelê Kurdistanê ye ji bo diyarkirina qedera xwe ji ber ku ev maf mafekî navdewletî ye û heger mafê min yê dengdanê heba dê min ê hezar caran gotiba belê bo serxwebûna dewleta Kurdistanê. Hêviya me ev e ku tewiya miletê me yê Kurd êdî berê xwe bide li ser referenduma xwe û alîkariya Kurdistanê bike. Em wê jî dizanin têkdan, provokasyonên xêrnexwaz û dijminê Kurdistanê gelek in. Dê çi dikin bila bikin ewna nikarin bigihîjin armanca xwe. Dijminê me hemû bi yekdengî bêjin na ji bo Kurdistanê re lê helbet jî di referendumê de miletê Kurdistanê dê biryara xwe bidin û ji bo hebûn û parastina welatê xwe re bêjin erê. Em hêvîdar in zûtirîn dem dewleta Kurdistanê bê avakirin ji ber ku ev hêvî û xeyala gelê me yê hezar salan e. Lê ya giring ev e ku miletê Kurd bi xwe bi yekdengî, bi hestekî û têgihîştinekê li pişt vê biryara dîrokî raveste. Wê demê kes nikare riya gel bigire. Ez jî wek jineke êzdî piştgiriya xwe ji referenduma dewleta serbixwe ya Kurdistanê re dil û can radigihînim. Xwedê bike bê bela û bê qeza referenduma me ya îsal dê pêk were. Em hêvî dikin wê wisa be referendum wê her were encamdan. Divê gelê me yê Başûrê Kurdistanê bi rêjeyeke herî bilind beşdarî referendumê bibin û ji serxwebûnê re bêjin erê. Divê hemû Kurd û Kurdistaniyên cîhanê xwedî li referenduma ya serxwebûnê derkevin. Ev erk û berpirsyariyeke netewî û dîrokî ye. Em hemû Kurd û Kurdistaniyên cîhanê jî divê li gel xwişk û birayên xwe yên Başûrê Kurdistanê bin. Divê vê firsenda dîrokî ya ji ber gelê Kurdistanê em ji dest xwe bernedin. Em Serokatiya Herêma Kurdistanê, Encûmena Parêzgeha Kerkûkê û hemû partî û aliyên ku biryara referendumê dane bi dil û can pîroz dikin. Ev biryara van ya netewî û dîrokî dê qedera hemû Kurd û Kurdistaniyên cîhanê biguherîne. Guhdarên ezîz bernameyê me îroyîn temam bû careke din em ê dîsa li ser wê nav û nîşanê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira bernameyê Bêlas Tûrkiye em hêvî dikin piştî du heftiyan em ê mizginiya xêrê, mizginiya serxwebûna Kurdistanê belayê cîhanê bikin. Hetanî veşana nû bimîn dawa xêr û xweşiyê de.